Ez ê niha nûçeyeke geleke balkêş bo re parve bikim. Efrîn çû hat dagirkirin, dilê her kesî ji bo Efrînê dêşe. Ji heft salî heya 70 salî bi Efrînê difikirin û kesek nikare vê Efrînê jiyan bike. Dagirkirina Efrînê dilê her kurdekî êşand, êşek xiste dila wî. Gelek hunermendan stran çêkirine, lê vê carê ev ku klîpek hatiye amadekirin gelekî cuda ye. Zarokekî Efrînî yê bi navê Ciwan Îbrahîm yê 14 salî klîpek amade kiriye, klîpekî gelekî xweş e bi xwe amade kiriye. Klîpa wî bi navê Dûrî Welatim ango Dûrî Efrînê me gotin amade kiriye ku bi xwe niha li Qamişlo ye, lê êşa Efrînê li ser dilê wî ye û bi xwe jî stran li ser Efrînê amade kiriye. Gotin û awaz ya wî bi xwe ne, Ciwan Îbrahîm e bi xwe nivîsandiye û distirê. Herwiha amadekarî û çavdêriya klîpê jî Şerîf Muhammed ku pêşkêşvanê Rojava TV bi xwe Ax Welat pêşkêş dike ew klîp çavdêr kiriye. Montaj jî Zekerî Efrîn, hunermend Zekerî Efrîn çêkiriye ku ew jî wan re bûye alîkar. Bi rastî klîpeke gelekî xweş e. Bi rastî jî yek kesekî ku 14 salî be gotinan li ser Efrîn binivîsîne. Li gorî agahiyên ku ketine destê min ew strana wî ya dudî ye ku ev du stran li ser Efrînê çêdike. Nazê ji wê stranê ji we re pêşkêş bikim. Nizam hevalê min eger ew stran hazir e em ji temaşevanên Rojava TV re parve bikin. Dûrî welat û ez perîşan im. Ez bê cî û bê war im. Dûrî welat û ez perîşan im. Ez bê cî û bê war im. Dîlonek rê li ser qedera min. Çavdêrê me ey welatê min. Dîlonek rê li ser qedera min. Çavdêrê me ey welatê min. Rastî jî stranek gelek xweş çêkiriye, balkêş e. Nizam li Qamişlo çawa darê zeytûna jî peyda kirine. Ji ber ku li Qamişlo darê zeytûna kêm in, lê xwe gihandiye wan darina jî. Ez barim zehmetî kişandiye. Nizam hevalê min ê rêcî dibêjin eger ciwan bi awayekî zindî wê li gel min be ji stûdyoya me li bajarê Qamişlo. Ciwan hazir e gelo? Belê, hevalê min dibên ciwan hazir e. Ciwan dema te baş be. Dema te jî baş be. Belê ciwan ez dixwazim pirs bikim na tu bi temenê xwe biçûk te ev stran çêkiriye destê te sax be baş e ku te stranek amade kiriye li ser Efrînê te çima ev stran çêkir? Xwe jî dema te jî baş be wela ez baş im. Ev stran min çêkirî yanî bi wê êşê em ji Efrînê derketine ew ê goçberiyê xwe miletê me yê Şehba jî me nerê yanî ew gotin bi min re derket. Ev heta niha bû du stran çêdikim, stranê sê jî ez berdewam dikim û îşellah em vegerin Efrînê em li wir jî strane çêkim. Belê ca ev gotin te bi xwe nivîsandin, kes alîkariya te nekir? A, min bi xwe nivîsandiye û lehn kelîmet yê min in û min bi xwe nivîsandiye. Baş e, de te ew darên zîtûnê li Qamişlo ku peyda kirin, xuya tu gelekî geriyayî. Ew darê zêtûnê min li ser riya Hesekê min li wir klîp çêkir. Ewa dibêjin kompa nave min ji bîr kirî em çûn wê dekê yanî me li xweş çêkiribû. Belê çima te bi taybet ev stran pejirand, çima tu çûyî nava darên zeytûnan te çêkir? Yanî ev stran bi girêdana zeytûnê ve çi heye? A, ev stran yanî wek yanî min got ez li Efrînê bûm ez wilo çêkim. Em li Efrîn Dengê te tune. Belê deng tê te niha. Zeîf e. Belê na ciwan eger tu dengê min dibîsî dengê min baş e niha ev stran te amade kir tu li bajarê Qamişlo ev stran amade kiriye hêviya te çi ye? Bi hêviya min em vegerin Efrînê li Efrînê jî di nav darê zeytûna de çêkim. Tu carek din vegerî bajarê xwe tu li wê derê Tu stran çêbî. Ciwan tu diçî dibistanê ya na? Belê ez diçim dibistanê, sefê heştan me. Sefê refan heştan dixwînî, di bera jî stranan çêdikî. Bi rastî jî tişteke pir balkêş e ku te ev stran çêkiriye. Bi rastî destê te sax be. Ez bawerim tu ketî heyecanê jî lê ez dixwazim tu banga te ji xelkê Efrînê re çi ye? Tu dixwazî çi gotinekê ji bo vê strana te amade kiriye ji xelkê Efrînê re tu çi dibêjî? Ji xelkê Efrînê re. Xwedê ez dixwazim bira xelkê Efrînê yanî xwe neşewitîne. Înşallah Efrînê vegerê û em ê em bihêvîne bi yanî wê riyê em vegerin Efrînê û em pir kêfxweş bibin. Belê ciwan spasiya te jî dikim bi rastî jî ku tu li Qamişlo li gel min bûyî tiştekî baş bû destê te sax be. Hêviya serkeftinê ji te re dixwazim ku ev stranên xwe tu berdewam bikî, zêde çêbikî. Em jî wek rojnamevan alîkariyên we bikin. Bi rastî jî însanên wisa bi temen biçûk, zarokên bi temen biçûk 14 salî gotinan bi xwe binivîsîne tiştê gelekî baş e, cihê pîroz ba hê ye. Belê ciwan spasiya te dikim, belê temaşevanên hêja jî bi vê nûçeyê jî em digihînin dawiya nûçeyên xwe yên vê saetê. Her di nava xêr û xweşiyê de mînin lê dîsa beriya ez xatir ji we bixwazim dîsa ez dikarim bêjim wê yekê ku li malê xwe bin dernekevin ji ber ku ku hûn xwe ji vayrosa koronayê biparêzin ev vayroseke geleke xeter e bi çavekî henek lê temaşe nekin pabendiyê bi biryara rêveberiya xweser bikin û li malê xwe bin eger karek we ya derûrî derûrî tune be dernekevin derva. Bi xatirê we.